Şeva xweş bê temaşevan hêja ji bernameya Reva carek dî em pêşberî we ne. Wek tê zanîn piştî xebatekî demdirêj zêdeyî du sal û nîva hevpeymana civakî ya ji 134 xalan pêk tê. Ji milê Encûmana Giştî ya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye ve hate pejirandin wek destûrekî hate qebûlkirin. Gelek xala digire nav xwe û em ê xalên sereke yê ku Peyman, hevpeymana civakî digire nav xwe. Em ê mêvanê xwe re gotûbêj bikin. Mêvanê me li stûdyoyê birêz Perwîn Yûsif, endama Komîteya Sazkirina Peymana Civakî bi xêr hatin. Silav gelek spas. Mêvanekî me ser Skype ji Kobanê beşdar dibe. Birêz Ferîd Ebdê, Hevserokê Encûmena Gelan a Demokratîk. Bi xêr hatin mamoste. Spas ehlen û sehlen. Ji berî ku em dest gotûbêjê xwe bikin dosyakî me heye. Em ê bi hev re temaşe bikin û em ê careke dî vegerin cem mêvanê xwe. Piştî nîqaşên ku derdora du salan dewam kirin, Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hevpeymana Civakî ya nû erê kirin. Hevpeymana Civakî dê nexşerêya kar û xebatên Rêveberiya Xweser diyar bike. Li gorî hevpeymana nû hinek guhertin pêk hatine, ji wan guhertinên sereke wiha ne. Berê hevpeyman ji 99 madeyan pêk dihat, lê niha ji 134 madeyan pêk tê. Navê Encûmena Giştî bû Encûmena Gelan a Demokratîk. Herêmên Cizîr, Firat, Efrîn, Reqa, Tebqa, Minbic û Dêrazorê hatin guhertin û bûn kantonên Cizîr, Firat, Efrîn, Reqa, Tebqa, Minbic û Dêrazorê. Navê Desteya Şaredariyan bû Kombûn û Yekîtiyên Şaredariyan. Navê Rêveberiya Xweser a Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Biryara Hevpeymana Civakî ya nû di Kongreya Niştîmanî ya Xelkên Cizîr û Firatê de hate girtin. Komîteya biçûk ji sî endaman pêk dihat. Komîteya berfireh jî ji 158 endaman pêk dihat. Hevpeyman ji çar xalên sereke pêk tê, ji madeyên sereke azadiya gelan, azadiya jin, perwerde, parastina mafê zarokan, azadiya baweriyan û aboriya komînal. Komîsyona Hilbijartinan, Saziya Şopandinê, Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî têne avakirin. Zimanê fermî jî kurdî, erebî û suryanî ye. Her wiha Rêveberiya Xweser beşek ji Komara Sûriyê ya Demokratîk e. Li gorî madeya 133 Hevpeymana Civakî ji guhertinan re vekiriye. Birêz Perwîn Yusuf dî carek dî hûn bi xêr hatin bernameyê rave. Navin wek endamê Komîteya Sazkirina Peymana Civakî we cihê xwe di di amadekirina vê hevpeymana civakî de ji destpêkê heta roja îro heta ku hat erêkirin we cihê xwe tê de girt. Niha berî niha ev hevpeymana civakî ji 99 xalan pêk dihat. Demê niha de em bêjin 134 xal digire nav xwe. Pêwîstî çi bû yanî zêdebûna xalên wê, naveroka wê, çi guhertin çêbû, îhtiyac çi bû ku wilê ev guhertin çêbin? Serî de ji bo we, ji bo hemû bînerên Rojava TV em dibêjin êvar baş. Rastî jî berî ku em dest nîqaş û axaftina wê bikin, em cihê rêzê ye ku îro hevpeymanekî hevgirtî ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûrî tê çêkirin. Em li gelê xwe pîroz dikin. Li hemû xebatkarên Rêveberiya Xweser, li hemû gelên ku kar kirîn û xebat kirîn îro ev şoreş wek destkeftîkî mezin dane meşandin û mînakekî mezin ji bo Sûriyekî demokratîk ev hevpeymana civakî diyarî gelê xwe kirin. Ji bo wê jî gelê me xwediyê kedekî mezin e û em bêjin bi keda wî gelî ku îro ev şoreş gihaye vê astê, îro hevpeymanekî civakî didine avakirin ku bikaribine kar û xebatê xwe saz bikin, bikaribin rêvebertiya xwe bi xwe bikin. Bikaribin xwedî li destkeftiyên vê şoreşê derbikevin. Ji bo wê jî em li gelê xwe, li şervanên xwe, li hemû xebatkarên ku ji roja destpêka Rêveberiya Xweser heta roja îro ket dane. Ev Rêveberiya Xweser bi giştî em bêjin bi hemû rêveberiyên hatine avakirin ji 2014 heta roja îro li kar dikin, xebat dikin. Ji bo wê jî Rojavayê Kurdistanê heta ber bi. Bakur Rojhilatê Sûrî de diçû her ax rizgar dikir bi xwe re sîstem da da avakirin bi xwe re em bêjin sîstema ku gel çawa xwe birêve bibe ji komîne heta meclisa hemû astan de xwe birêve bir ji bo wê jî îro dem hatiye ku bikarbin ev herêmên hatine rizgarkirin ev rêvebiriyên hatine avakir ji tecrîbeya em bêjin dehê sala bi hev re ev kar û xebat dane meşandin 2014 heta roja îro gelek kar gelek astengiyê di ser pêşiya rêvebiriya xweser aliyê bürokratiyê aliyê kar û xebatê dihata meşandin. Ji bo wê jî hewce dihebû ku em bêjin em sîstemekî bidine avakirin yekîtiya van rêvebiriye. Yanî rêvebiriya kantona Cezîrê hebû, kantona Kobanê hebû, a Firatê yanî ya a ku jêr dibêjin a Furatê û her wiha a Efrînê bû. Êdî bi xwe re rêvebiriyên xwecihî dane avakirin ji Minbicê û Reqqayê wan jî êdî bi keda û bêjin bi xwestekên gel ku êdî rêvebiriya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû yek sîstem were avakirin. Ji bo wê jî destpêka 2022 heta roja îro kar û xebat tê çêkirin ku ev rêvebirî bibe yek rêvebirî. Ji bo wê jî wek reşnivîsek hate avakirin. Ew reşnivîs bi rêya partiyên siyasî em bêjin rewşenbîrên heyên endamên rêvebiriya xweser bi hev re komîtekî berfireh dane avakirin ji 158 kesa hate avakirin. Xal bi xalên rêvebiriya xweser em bêjin çi ê ku em bi hevpeymana civakî a ku 2014 hatiye avakirin, kêlekê wê ê 2017 hatiye avakirin, kêlekê wê hewcê û pêdiviyên merhelê a ku niha tê xwestin reşnivîsek hazir kirin ew komîte bi bi lêkolînên mezin em bêjin bi gelek diyaloga bi gelek civîna bi gelek hewldana bi gelek hevdîtina hate çêkirin ku ew reşnivîs Hate amadekirin bi sal û nîvê bi nav kar û xebatê de ew reşnivîs hate avakirin bi not weke te da diyarkirin 99 xalê xwe hatine hatine diyarkirin ji bo wê jî piştî xilas kir ev komîtê he kar û xebatê xwe ew 99 xal radestî gel kirin bi gel nêrînê gel hatine girtin ji bo wê jî gel gelek made dîtin jê kêm in madeyek ji wana mesela gelê me ê Niha li herêmên dagirkerî. Zehmetî çi bûn niha bi wê tu bi xeberî zehmetî çi bûn? Mesela niha demekî dirêj nîqaş çêbû, gotûbêj çêbûn. Astengî zehmetî ku we dîtî çi bûn di vê amadekirina hevpeymanê de? Zehmetiya yekemîn em bêjin rewşa ku em tê de jiyan dikin. Rojane şer in, êrîş in, tehdîd e li ser herêmê tê meşandin. Her wiha zehmetiyê din tu gereke xwe bigihînî hemû gel, hemû em bêjin kesayeta Saziyên heyîn her kesik gereke nêrînê xwe ji ber ku ev rêvebiriya xweser îro wê bibe nûnerê an jî xwedî li hemû pêkhateye derbikeve. Ji bo wê jî ez nikarim bêjim ev hevpeyman yan jî ev rêvebiriya xweser ji ji îradeya gelekî hatî kirin ku ew gel em bêjin nêrîna wî tê de nebe. Ji bo wê jî hewce dikir komîn komîn civîn werine çêkirin, em meclisên meclis werine ava bi ware werê parve kirin, saziyên civaka sivîl bi ware nîqaş werin kirin. Partiyên heyîn her kesek gerek ji bo wê jî ne mesela zehmetbûnê mesela ta wext û demê ku gerek em xwe bigihîn her kesî belkî hinekî dirêj kir lê hewceya wê hebû ku bikeve nîqaşê de ew madeyê lê zêde bûne ji not û nehê em bû 104 Ew madeyên ku îdafe bûne xwestekên gel in. Gelek made milet dixwestan em bêjin vê mada helê zêde bikin. Yek ji wana made meselen selahiyatên ku ji komînê heta rêvebiriya ser e yan jî em bêjin rêvebiriyên meclisên belda û taxewan wê ew têkilîne qeba we de wê çawa. Yani mirov dikare bêje ev hevpeymana civakî di nîqaşa her kesî de derbas bûye. Civakê ji ji komîne bûye heta. Tamam em derbasî cem mêvanê xwe yê Kobanê bin. Birêz Ferîd Etê, niha birêz Perwîn Yûsif jî hinekî hevpeyman nirxandin çêkir ser hevpeymanê kar û xebatê wê zehmetiyê ku çêbûne. Pêwîstî çi bû ji 99 xala derbas 134 xalan bû. Niha di hevpeymanê de xalên sereke yê ku guhertin tê çêbû yan pêk hatine çi bûn gorî xwendina we jê re? Yanî em wek Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrê kar û xebatên ji 2018 de heta rêca hîro li ser mîsaqekî di wextekî pir zor û zehmet ya di wextekî teng de hatibû çêkirin. Ew mîsaqa netîca bêjin kar û xebatên li hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêbî. Ji ber tiştê hanê em bêjin di 2014 de rêveberiyekî kantonan li Bakurê Sûriyê hat çêkirin. Ê Cezîr û Kobanê Efrîn. Piştî va rêveberiya hat ragihandin êrişê gelekî mezin bi ser rêveberiyê xweser ê kantonan de hat. Bi taybet li ser bajarê Kobanê de êrişekî terorî pirî mezin hat avakirin û gelê Kobanê ya gelê em bêjin rêveberî xweser ê sê kantonan careke din ji tevayî Dinyayê re îsbat kir ku gel kanin bê bêjin dewletê ya bê bê dewletê xwe bi rê ve bibin. Bi taybet di warî parastinê de. Di vir de yanî em bêjin îrada gelan derket pêş. Îrada gelan ino derket pêş ji ber gelê me di Kobanê de îsbat kir Ino quwetê gelan ti quwet li pêş quwetê gelan nikarin bisekirin. Li ser vî esasî Kobanî êrişê terorê şikêrandin û kanibû bi alîkar be ji herêmê din re jî ji bo rêzgar bibin ji terorê ya bi taybet jî ji terora DAIŞ'ê. Yanî piştî Kobanê rêzgar bû em dibêjin Memij rêzgar bû rêveberiyekî sivîl li wir hat avakirin. Piştî wê Tebqa ya Reqa, Dêrezor, Minbic va herêmane giştî bi keda ciwan ciwanên wê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi keda şehîdan hatin rêzgarkirin. Li her herêmekê rêveberiyekî sivîl jî li wir hat avakirin. Di 2018 de Di şeşî meha nihan 2018 de li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê rêveberiyekî wek tensîq li wir tê rêveberiyê xweser û herêmê din de çêbû. Rêveberî heft eqlîman em bêjin bû tensîqek li wir de çêbû rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê nav hate lêkirin. Lê ew kar û xebatê hanê bûy çend salan de têrê nedikir û pêwîstî di karî pêwîstî hebû ku ino gerek ino hevpeymanekî civakî çêbibe tevî civakê tevlê bibe ji ber di wê demê de gelek însan, mirov, kesayet ino pir nêzik nedibûn, nêzikî rêveberiya xweser nebûn. Ku demek ser re derbas bû û miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê dî çareseriya a anê tewre rast ino ku milet xwe bi xwe bi rê ve birê, rêveberiyê xwe bike di warî parastinê de, di warî perwerdeyê de ya di warî tenduristiyê de, warî aborî de, di tevayî beşê civakê. Li ser vî esasî kongreyek li li Hesekê çêbû a gelê yanî em bêjin Miletê Cezîrê û di bin navê Miletê Cezîrê û Feratê de tewsiya wê ino gerek hevpeymanekî civakî çêbibe tevayî beşê civakê li xwe bigire ku kanibin bi hevdin re hevpeymana xwe çêbikin. Li ser wê esasî Meclisa Gel ya Meclisa Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûrî civînekî xwe çêkir. Di wê civînê de ino Ew yanî îrada xwe teslîme rêveberiya encûmenê kir ji bo ku kanibe biryarekê derxe no heykeliyeke nû ji gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî beşdarê bibin ji bo hevpeymaneke civakiyê nû ji ber pir tişt gerek bûn no kêmayî di hev ew di mîsaqê esasî de hebû. Li ser vî esasî no biryar hate girtin ku tevayî rêveberiya xweser no biryar derxist no tevayî beşê civakê gerekî tevî hevpeymanê bibin. Yanî em bêjin çi ehzabê siyasî, çi civaka sivîl, çi rêveberiya xweser careke din e, çi saziyên em bêjin jin tê de, ê ciwan tê de, Kesayetê serbixwe hetanî kesayetê em bêjin eşîran ji ber rêveberê xweser geregiya wê vê hevpeymanê ji bo kanibe xwe nû bike û ji bo kanibe kêmasî hanê berê derbas bijî wek kêmasane jî derbas bike. Ferîd birêz birêz Ferîd Etê niha tedî pirsa me kirî wextê me jî hinekî dibe ku zêde têrê nekê tedî hevpeyman berfire ye 134 xal in. Ji bo wê cudabûna vê hevpeymana nû ji ya kevin xalê sereke ku tê de guhertin çêbûne çi bûn yan li gorî we? Em dixwazin hinekî wa xala nas bikin. Xalên bingehîn yê ku tê de hatine guhertin çêbûne. Yanî xalê hanê bêtir guhertin tê de çêbî sazîne nû wê werine avakirine. Di hevpeymana civakiyê nû de wek xalek no saziya reqabe û ya a maliyê û a muhasebe va saziyeke nû ye wê girêdanê wê bi meclisa gel a gel ê demokratî de were girêdane. Berê bi ewê de bû em bêjin bi meclisa civcikar de bû. Ji bo karibe bi temamî karê rêveberê bişopîne û li ser bisekine û yê hanê kar dorxin nemeşîjin wana ew bike yanî no hesab ji wan bê xwestin. Wa yek ê din yanî em bêjin mehkema parastina hevpeymanê divê ew jî hebe ji ber pir caran nakokî di hindir di nêv ewê de ya kantonan bi xwe de çêdibin ya di nêv hindir Meclisê Edaletê û Meclisê Cibicibikar ya Meclisê Edaletê û Meclisa Qanûnsaz de çêdibin. Ev nakokiyê di hindir wan de çêdibin gerek va mehkema dîrek sererast bike. Heykeliya din a mufewidiyê întixaban yanî ew ye jî berê belkî nav hebû lê hemanî bi şeklekî fi'lî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî nehatibû sazkirin. Wê ewayê ji çêbe. Ê dinê tevayî em bêjin desteyê me cibicikirinê berê bi tenê xwe biryar digirtin. Di tenê xwe jî biryarê hane digirtî pir caran diketine şaşiyan. Di hindir hevpeymana civakî yê nû de her heyakê wê meclisa xwe hebe. Yanî meclisa tenduristiyê hebe, meclisa perwerdeyê hebe, Meclisa em bêjin a ekonomiyê hebe, meclisa em bêjin meclisa olan, tevayî ol divê tê de beşdar bibin ji bo zanibin ev tiştê hanê dîrokî ya xîlafatê di ortê hindir diyanetan de çêdibin ew ji nev de rabin. Yanî meclis wê biryarê bigirin û wê destê cibcikar jî biryara meclisa xwe bi cî bînin. Yanî ji bo biryar tenê bi tek dernekevin û biryarê ferdî dernekevin, biryar ku derkevin di riya meclisê re her beşê civakê ereqdar e wê biryarê gerekî nêrînê wan tê de were girtin û pişt re biryar were girtin. Yanî va tiştê hanê di hindir bêjin meclisê va meclisana gelekî wê rêveberiya xweser xurtir bikine. A didiyan yanî mesela em bêjin cîhazê me reqabê girêdanê wê û cîbicîkar ji sazî meclisa tenfîzî wê ji derkeve bibe girêdanê wê meclisa gel re bê girêdane ji ber meclisa gel dîrek û nûnertiya gel dike divê û tevayî gel jî û ew be yanî. Yanî bişopînê kar û xebatê hanê li Bakur Rojhilatê dîn divê. Ê din xalê em bêjin nû di hindir de em bêjin beşî parastinê, beşî parastinê belkî hinekî civak bêtir tevayî ne nêv ew ê de bû, nêv rêveberiya xweser de bû. Yanî hêzê em divê hêza cewherî, hêza cewherî hêza civakê ye. Ew jî dibe beşek ji beşê em bêjin hêza ew e yanî hêza Quwat Sûriyê Demokratiyê. Di her komînekê de dibe tevayî ew hebe yanî hêz hebin. Yanî her di komînê de dibe qometê komîteya hêza cewherî hebe, komîteya xizmetê hebe, komîteya perwerdeyê hebe û her kesê hanî di hindir komînê de ku dengê xwe didê komînê ya dengê xwe didê meclisê, ji heqê wan miletê hanî dengê xwe dayî wî meclisî, meclis hatî hilbijartin ku binêrê ev meclisa kar û xebatê xwe dorxin nake, bi cî nake, gel jê nerehet e, kanê no we meclisê bisekînê û mecliseke xwe yê nû careke din ê li dar xînê ya hilbijêrê. Birêz Ferîd em ê werin cem te. Em ê werin cem te nekî nîqaşê me berfire ye. Birêz Perwîn Yusuf niha birêz Ferîd Etê jî hinek xal anîn ziman. Yanî xalên bingehînî hatine guhertin. Niha we jî nîqaş kir yanî di gotinê xwe de anî ziman. Gelek zehmetî û zorayî hatin dayîn heta ku hev hevpeymanekî wile wek destûrekî bingehîn hat hat nîqaşkirin gotûbêjayî çêbû hat erêkirin. Niha ev hevpeymana civakî yanî xwe dispêre kîjan paradîgmayê, kîjan hişmendiyê, kîjan îdeolojiyê. Niha esas zihniyet esas e bingeh. Niha gelek xal hatine standin, gelek guhertin çêbûne, veguhertin çêbûne. Pêkhate jî gelek in. Ne tenê yek pêkhate ye Bakur Rojhilatê Sûriyê em bêjin. Niha hişmendiya ku. Ev hevpeyman li gorî wê kar û xebatê bike çi hişmendî ye, çi paradîgma ye, çi îdeolojî ye? Rast e, jixwe her hevpeymanekî yan jî em bêjin destûrekî ku were avakirin wê em hemû jî dizanin gereke lêvegereke wê a îdeolojî hebe a pradîgma hebe. Ji bo wê jî rêvebiriya xweser bi hemû saziyên xwe yê hatine avakirin esasê xwe ji ferdê azad û civaka azad digire ew jî di nav nirxên netewa demokratîk û em bêjin rêvebiriya xweser û xwe bi rêvebirinê. Ji bo wê jî ev dema ku em dipirsin ji ev pradîgma ji ku derê hatiye ji ferdekî azad bi civakekî azad re bi hev re ji civakekî komînaltî bi hev re bikaribe xwe bi rêve bibe esasê wê ji bingeha û pradîgma fikr û felsefa Rêber Apo ê ku her tim dixwaze ku Civakekî azad bi hemû pêkhate, dewlemendbûna vê erdnîgariyê çiqasî bi pêkhateyên xwe, bi dîrokekî dirêj hemû gelan bi hev re jiyan kiriye, dikarin bi hev re pêşerojekî rast di nav hevsengî de jiyan bikin. Ji bo wê jî lêvegera madeyên vê hevpeymanê em bêjin kar û xebatê ser esasê werê çêkirin, em bêjin hemû qanûn û zagonê werine avakirin, Him em bêjin di nav xwe de dihewînê pradîgmaya azadiya civakê, azadiya jin, îradeya rêzgirtinê û rêpêşiya ciwana hatî vekirin. Her wiha hemû pêkhate bi hemû zimanên xwe. Ji bo wê jî ji pîvan û qiyemên netewa demokratîk esas digire û bi felsefeya civaka azad û civaka demokratîk xwedîderketina bi ekolojî û xwezayê re Bi hev re ev em bêjin madeyê her madeyekî xwe bingehê xwe vegere wê de. Ez madekî bidim nabê ez demokratiyê qutqutî bikim yan jî azadiyê qutqutî bikim. Ez maf bidime aliyê cins de ez aliyê em bêjin dîn de esas negirim yan jî di aliyê fikir û raman de rê negirim. Ji bo wê jî her hemû madeyê xwe rê pêşiya azadiyê vekirin, rê pêşiya wekheviyê vekirin, rê pêşiya Pêşxistina civakê ku civak bi xwe bi xwe xwe bikaribe xwe birêve bibe. Ji bo wê jî hem paraznama Rêber Apo ye ku her penc parazname ku pirsgirêkên civakê ku heta roja îro em bêjin nikariye van civakê Rojhilata Navîn xwe pêş bêxin û nikarîne em bêjin derbasî wê şaristaniya mezin a ku di nav xwe de dîrokekî mezin dihewînê û bi xwe re hatiye windakirin û bûye cihê talanê û şerkirinê û her tim li ser vê qadê Şer hatiye meşandin, ji bo wê jî lêvegera dîrokî a rast xwe ev axaha xwediyê şaristanîkî mezin e, xwedî gelek pêkhate ye, xwedî gelek ziman e, xwedî gelek dewlemendîkî mezin a ku pêkhate tê de jiyan dikin, ji bo wê jî gerek e di pêşeroja me de di encama vê şoreşa mezin a ku gelan tê de me ked dayî û ji bo azadîkî mayînde û ji bo ku demokratîkî wekhevî bidê jiyankirin, ji bo wê jî Pradîgmaya Rêber Apo ya ku xwe dispêrê nirxên netewa demokratîk, esasê wê ev hevpeyman li ser wê esasî hatiye avakirin. Girêdayî mafên azadiya jinê di hevpeymanê de xalê ku girêdayî vê we çawa girt dest yan wê ji bo mafê jinê were parastin di hevpeymana civakî de? Rast e, Wê çawa were parastin yani? Yanî ji madeyên yekê heta hemû madeyên xwe em bêjin di nav xwe de azadiya jin esas digire. Ji bo wê bi taybet mijarên Girêdayî jin, îradeya jin di esas tê girtin. Em bêjin her xaleyekî ku girêdayî ku em bêjin biryara ser civaka civakî were girtin di nav re nav civakê de jin heye ji bo wê jî ji bo azadiya jin û mafê jinê rê pêşiyê vekiriye û her gelek xal tê de hene ji bo jin mafê wê heye ku em bijin saziyên xwe yên xweser bidin avakirin, rêxistina xwe yê xweser bidin avakirin, ji bo biryarê xwe xwe qerarê bide. Bi xalekî bingehîn di aliyê heykeliya rêvebiriya xweser de di meclisa giştî de ku meclisa jin a meclisa jin a Sûrî cihê xwe di nav meclisa giştî a gelên demokratîk de cihê xwe digire. Her wiha di hemû biryarên ku girêdayî jin bi îradeya jin esas tê girtin. Her wiha em bêjin di milê parastinê de ji bo îradeya jin û xwedîderketina jin bi gelê wê re ji bo wê jî mafê xweparastinê û mafê raştina Sîleh û xwe biparêzê heye. Nûnertiya jinê de qota çiqas hat dayîn yanî wekî nûnertiya wê jin? Em di vir de em di vir de em na nûnertî nabêjin. Nûnertiya a cinis. Her du cins bi hevdû re bi pênciyê ji pênciye belkî ji tercîbekî mezin hatiye çêkirin yanî destpêka Rêveberiya Xweser hevpeymana yekemîn hatiye avakirin serê sedê 40 40 bû ê cins 20 jî em bêjin çi qasî di aliyê hilbijartina de te te xwe da isbat kirin belkî bêhtir hevalê mêr belkî hevalê jin bi lê ji tecrîbekî berçav ku deh sala ev şoreş hatî meşandin jin Pêşengtiya Rêveberiya Xweser kiriye, jin pêşengtiya vê şoreşê kiriye. Ji bo wê jî êdî dem hatiye ku aliyê cinis de nêvî jin, nêvî zilam serê sedê 50 bi 50 di hevpeymana civakî de, di hemû mecalisên têne avakirin, di hevserokatî de esas were girtin. Hemû em bêjin heykeliyê û rêxistinkirina saziyên Rêveberiya Xweser li ser esasê ku wekheviya cins di hemû Saziya de wekheviya cins were girtin. Her wiha ji kota weke kota esas reqem em bijin serê sedê 50 ye. Em biçin cem birêz Ferîd Etiye, Ferîd Etê. Birêz Ferîd niha birêz Perwîn jî gelek xalên serek anî ziman we jî hinek anî ziman. Niha di hevpeymanê de behsa hilbijartinê tê kirin. Niha hilbijartin wê çawa bê kirin, awayê pêkanîna wê wê çawa bê yanî? Yanî şert û mercên wê, demê wê, ewê wê, wê kengî çêbê, çawa çêbê, bi çi rengî çêbê? Yanî şert û merc ji bo wê hazir in yan wê werin hazirkirin? Berî hilbijartinan ez dixwazim tiştekî din ê bêjim. Yanî bi rastî hevpeymana civakî çêkirinê hevpeymana civakî pirsgirêkê civakê dîrokî esas girtin. Ji ber herêma me, herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ya tevayî pirsgirêkên Sûrî ya tevayî pirsgirêkên girêdayî Rojhilata Navîn pirsgirêkên dîrokî ne yanî. Ev pirsgirêkê dîrokî çareserkirina wana divê projeyekî demokrasî hebe ku tu kanibî pirsgirêkê dîrokî çareser bikî. Bi taybet di hindir cografiya Sûriyê de di 2011 heta roja hîrê bû 13 sal di ser vî şerî re derbas dibin, kesekî nikanbû projeyekî demokras derxista holê û ji bo pirsgirêka Sûrî çareser be. Yek no pirsgirêkê em bêjin pirsgirêkê netewa. Ew pirsgirêkekî dîrokî ye di Rojhilata Navîn de, di hundir Sûriyê de, yanî qedexekirinê zimanan. Ev divê me di hevpeymana civakî de kire mebdeek no ziman divê rê li pêşê zimanan ya rê li pêşê çandan nêgirtin. Ser vî esasî no hevpeymana civakî pirsgirêkê netewan rê û rêbazê çareseriyê tê de hat nîşandan. Pirsgirêkê olan ya yek em bêjin misilman ya mesîhî ya êzidî me serbestiya olan serbestî her kesek ola xwe ew bike yanî xusûsiyetê xwe tevî hevpeymana civakî bê. A din pirsgirêkekî mezin hê pirsgirêka jin di hindir Sûriyê de û di hindir tevayî civaka Rojhilata Navîn bi taybet jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew jî pirsgirêkekî hanî pirrî ew e girîng e gerigî çareserî jê re were dîn. Li ser vî esasî me berdê hevpeymana civakî de wek heviya jin û mêr ya em bêjin halî ew ê de halî ekonomî û iqtisad de Hetanî ku merî kanibe pirsgirêkan rengî wê bide diyarkirin û pirsgirêk rengî çareseriyê pirsgirêkan, piştre merî kanibe derbasî hilbijartinan bibe. Ji ber ew hilbijartin bi rengî hanî ferdiyet ya bi rengê hanî dihatî meşandin tenê di sendûqê întîxabê de ew ya çareseriya civakê pirsgirêkê civakê çareser nake. Me di hevpeymana civakî de yanî wek hilbijartin no her ya pêkhatek ya em bêjin her beşekî civakê bi taybet girêdayî saziyê ya bi taybet girêdayî olê ya bi netew ya îtîhadatan divê ew her kesek di cem xwe hilbijartinê xwe çêbike. Bîtir hilbijartin 60% wê Li ser asta em bêjin demokratiyê li mubaşera wê tevayî civakê tevê bibe û sedî çel jî. Wê îtîhadat û neqabat û vana hilbijartinê ew ê endamê xwe diyar bikin. Pekî zemînê mamosta birêz Ferîd Etê yanî zemînê wê em bêjin quşûlê wê şert û mercê wê wê hazir bin yanî di rewşa heyî de yan jê wek min pirs kir min got yanî wê şert û merc werin hazir kirin ha di rewşa heyî de mesela em bêjin vê rewşê de hilbijartin mumkin e çêbin. Yanî em niha demê ku me Peymana Civakî amade kir û erê kir li ser asta Bakur Rojhilatî Sûrê pêkanînê em bêjin madeyên Hevpeymana Civakî wê gor merahilê em tê re derbas bin. Yanî belkî pir xalê wê heta niha de li Bakur Rojhilatî Sûrê hatine pêkanîne belkî di mîsaqê me esasî de jî hatine pêkanîne. Ê hanê din e jî gor merhelan wê pêk anîne. Ê em bêjin hilbijartin, em bêjin hilbijartin divê niha derfet temamî tune be, lê bes wê haziretî jê re hebe wek zagonê întîxaba, qanûnê întîxaban wê çêbibe, wê komîta mufewediyê întîxaba alîya li întîxabatan çêbe, wê haziretî jê re çêbibin ku piştî ku kanibin derbasî întîxaban bibin. Yanî berî tu derbasî hilbijartinan bibî ew jê re gerek in. Kar û xebatek jê re gerek e ku tu heta kanî bi hilbijartinan çêbikî. Bi rastî hilbijartin wê em ê hezretê xwe bikin. Gor baweriya min, gor îmkaniyetên niha, derfetên niha di cem me de heye, belkî pêşerojê piştî avakirinê em bêjin desteyê hilbijartinê, Piştî wê belkî întîxabatê belediyatan ê mehellî ê herêman merî kanibe ino werin çêkirin û piştî dinê jî sererast bibe ino hevpeymana civakî divê 134 madeyên wê hene tevayî madeyên wê pêk werin û em li ser kar û xebata xwe bikin ji ber çima leno ev hevpeyman civakê bi hevdir re ew kiriye îmze kiriye yanî xalek bêyî xalekê nabe. Lê em ê hewl bidin ino hevpeymanê di warî pratîkê de pêk bînin û civak tevahî jî berê beşdarê bê û wê alîkar be ji bo em bêjin madeyên hevpeymanê werine pêkanîn. Yanî Birêz Ferîd em ê em ê nêrînê te bigirin dawî de. Em ê dawî de nêrînê te bigirin hinekî wextê me jî teng em dixwazin hinekî mêvanê me stûdyo jî hene. Birêz Pervîn Yusuf niha birêz Ferîd jî hinek xalin anî ziman meseleyê hilbijartine meseleyê hevpeymana civakî de gelek xalên sereke hene. Ew xal wê çawa pêk werin şert û mercê wê divê werin amadekirin hazirkirin. Niha di xalekî hevpeymanê de ya xala 133 ez bawerim tê de gotiye yanî ev hevpeymana civakî qabilê guhertinê ye. Mesela yekî zaten beşek jê gotiye em xwe wek beşek ji Cumhuriya Sûriya Demokrat em dibînin. Û beşek jê jî gotiye qabilê guhertinê ye ku destûrekî demokratî Sûrî de çêbê yanî. Niha ev jî girêdayî ev jî şert û merc lazim e jê re. Yani mes ev xalanê mirov dikare çawa bigire dest. Yani ev destûr demê pêş de ku guhertin ew çêbê ma ev destûr jî xalên ku digire nav xwe mana ev xalên sereke ne ew in û du û nîqaş çêbûye û gorî nêrînên gelek pêkhateya û ewa û nîqaş pir çêbûne. Ha demê pêş de wê çi guhertin çêbê li gorî te min li gorî dîtinê we yanî. Yanî ji xwe Bakur Rojhilatê Sûrî parçek ji Sûriyayê ye. Em nikarin wê jê qutkirî bigirin. Ji bo wê jî niha gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ev hevpeyman erê kiriye. Bi nîqaşa, bi hevdîtina, bi gelek kar û xebatên tecrîbe we ya em bêjin 12 salê têkoşînê an şoreşê ji bo wê jî vekirîne ji bo ku diyalog û hevdîtinên em bêjin bi aliyên Sûrî giştî re jî. Ji bo wê jî yanî em nikarin em Tenê xwe bikin nûnerê Sûrî giştî, em bêjin ser Sûriyê em vê ferid dikin. Lê em dibêjin em vekirîne li ser van bingehê ku me wek gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê me li hev kirî, em divekirîne ji bo ku guhertin û veguhertine bi diyalogê bi Rêvebiriya Sûrî giştî re, bi muxalefeta heyî re, bi çareseriyekî Sûrî were avakirin. Ji bo wê jî ev hevpeyman dikare were guhertin bi xalê xwe. Mebde dimîne, esas dimînin ji bo Em bêjin mebde'ê me ev xalên ha me danê diyarkirin him azadiya jin e, him hevgirtina gelan e, him azadiya hemû gelan pêkhateyên gereke di nav de hebe. Ji wê zêdetir jî aliyê têkiliyên me bi rêveberiya giştî re jî em bêjin hikûmeta giştî re ew ew bi biriya hevpeymanekî nû yan jî destûrekî nû yan jî em bêjin Sûriya pêşerojê dema ku destûra xwe deynê. herêmê em dikarin bi di xalê vê de jî guhertin û veguhertina bidê çêkirin. Em ne ewqasî asê ne, em ne ewqasî ji vekirin û ji guhertinê re girtî ne. Ji bo wê jî belkî gelek cara de di gelek ciha de di aliyê dijber de dixwazin nêrînekî şaş û em bêjin ji derveyî nêrînên îradeya vî gelî bêjin bi meselan parçebûnê dixwazin xwe ji Sûriyê hesab nakin va ji derveyî Sûriya em bêjin peymanek dane çêkirin. Em berûva jî vê dibêjin, em dibêjin gelê Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşek dane meşandin, em bêjin ev ax rizgar kirine, xwe xwe birêve dibin, di ser van pîvan û van mebadeê niha li hev hatiye kirin û xwe birêve dibin. Dema ku em bêjin levhatinekî giştî ser asta Sûrî de were çêkirin, dîsa em vekirî ne ji bo ku diyalog û ji bo hevgirtinekî û ji bo ku em bikaribin bi Sûrî giştî re jî hevpeymanekî civakî bidine avakirin. Qabilê guhertin û veguhertinê ye. Yanî ne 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 parçebûne û ne ji Sûrî qutkirine berovajiyê vê hevgirtina bi weke hemwelatîkî Sûrî jî wek em bêjin erkekî me ye ku em li welatê xwe xwedî derbikevin ji bo Sûriyekî demokratîk û azad em bidine avakirin em dikarin di guhertina de vekirîne. Niha di hevpeymana civakî de xalên girêdayî peywendiyê di hundir de yanî wek wizareta hundir kar û xebatê we gotî mesela bi hikûmeta Şamê re yan jî aliyên dî yê ku dixwazin tevlî vê hevpeymanê bibin. Ya dî jî tu milê ji derve ve peywendî ji derve wê çawa were meşandin yani çi guhertin wê tê de hebe nebê ser çi bingehî wê danûstandin hebe yek ew ya dî jî ev deverên ku hatine dagirkirin tê de guhertina demografîk çêbûye. Bi hemû ayrên teferruatê xwe hûr guliyê xwe. Di wî milî de di hevpeymanê de we çi biryar girtin di wî milî de hem ew hem girêdayî vê kar û xebatê ji derve. Yanî hevpeymana civakî ji xwe biriya desteyan kar û xebatê xwe dide meşandin. Ji bo wê jî ji bo têkiliyan û komîtên têkiliyan, desteyên têkiliyan bi hev re meclisekê têkilî giştî tê avakirin. Wek çawa me niha di dosya we de jî da diyarkirin ew rêvebiriya Bakur Rojhilatê Sûrî wek desteya berê dihate naskirin niha Êdî kêlekê desteya bi deste bi tenê biryarê ji bo têkiliyan nade çêkirin. Hemû komîteyên têkiliyan ê ku bi ser axa em jê di saziyên rêvebiriya xweser de li Bakur Rojhilatê Sûrî kar û xebatê dikin, bi hev re meclisekê têkiliya didine avakirin û vekirinekî ji bo em bêjin têkiliyan li ser navê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ji derve bidine çêkirin. Ew ew meclisên têkiliya hatê tê avakirin û bi hev re em bêjin danûstandinê siyaseta me ya weke Bakur Rojhilatê Sûrî rêvebiriya xweser di di elaqatên ê welatên derdor re yan jî ji welatên Ereb re yan jî di welatên ji derve re wê çawa bê bi meclisa têkiliyan re bi hev re siyaseta xwe deyne her hevalekî yan jî em bêjin her desteyekî di cihê xwe de kar û xebatê tê ser milê xwe dimeşînin. Girêdayî wê di nav wan xalên te da diyar kirin yanî îro rêvebiriya xweser di nav guhertin û veguhertinê de ye. Ji bo wê jî çi bi Sûrî re bê, çi bi yê ji derve re bê hemû karê xwe ser esasê êdî ne ne merkeziyet ji derveyî merkeziyetê di nav hevsengî û têkiliya û tensîqa mubaşer û bi hev re biryar girtin. Em bêjin desteya aborî mînak bigirin dest Li kantona Cezîrê bi ya Firatê re, bi ya Hele, Şehba û Efrîn re, bi yên heft kantonatê hey bi hevdû re meclisekî di nav vekirin bi meclisa navê meclisa aborî di nav de jî hevserokatiya desteya aborî a Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de bi hev re siyaset û stratêjiya giştî ji bo aboriyekî hevgirtî aboriyekî civakî aboriyekî bikarbin xizmeta Gel bide çêkirin, siyaseta xwe û stratejîya xwe deyne û bi vî rengî kar û xebat tê belavkirin. Ne tenê destek li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî wê biryarekî bide û li ser hemû herêmên din yan jî di hemû kantonê din ferz bike. Yanî biryarekî hevbeş wê derkeve hemû hemû di hemû biryara de desteyên Bakur Rojhilatê Sûrî li ser esasê meclisa xwe birêxistin dike. Birêz Ferîd Etê niha Di hevpeymanê de 134 xalên rastî giring û yê ku civakê tev digirê nav xwe, wê guhertinekî bingehîn çêkî. Lê em werin ser erdê, ev biryarê ku hatine girtin yan jî ev xalên ku hevpeyman digirê nav xwe wê çawa li ser erdê pêk werin? Şêwazê pêkanîna wê, kar û xebatê wê. Em ne ku bihêvî, yanî em ne ku bihêvî bin ema hinek zehmetî astengî wê hebin. Li gorî we wê çawa ev xalên ku hevpeyman digire nav xwe pêk werin? Yanî hevpeymana civakî wek. Xalê hatî diyarkirin ev xetê qalîn e. Çawa mebedeyê am, mebedeyê esasî di hevpeymanê de çi ne ye? Ev mebedeyê esasî ya beşî hiqûq û heriyata ya beşî nizamê em bêjin civakê, sîstema civakê çawa were rêvebirin xwe ya di hevpeymanê de bi xetê qalîn hatiye nivîsandin. Lê bendê wê, madeyê hevpeymana civakî pirekî madeyên wê jê re qanûn gerekî wê ye. Yanî em mînak bidin li ser me gotî azadî no partiyê siyasî. Yanî ev partiyê siyasî divê qanûnekî li Bakur Rojhilatê Sûriyê hebe no şeklê partiyê siyasî wê bi çi rengî be. Çawa wê werne avakirin, çawa werne çêkirine, çawa wê karê xwe bikire. Yanî qanûnê gerekî no partiyê siyasî ye. Û tevayî xalên di hindir hevpeymana civakî de bi qanûn têne tanzîmkirin. Yanî tenê hevpeymana civakî no xalê wê tenê teng bigirî bi rastî têrê nake. Ya xala din meselen em dibêjin Yanî edalet ya em bêjin qeda serbixwe ye. Ma serbixwe çawa serbixwe ye? Ne sîstemek qanûnekî edaletê heye, çawa wê mehkeme, cîhazî mehkemê, sazî mehkemê de girêdayî çawa wê çêbûne, merahilê hanê tu xwe biparêzî çi ne, ciyê hanê tu kanibî dawê xwe lê rakî çi ne. Yanî hevpeymana civakî bi qanûnan wê pir xalê wê gor qanûn werin avakirin. û gor qanûnan jî wê werne pêk ayne û mezat jî ku her qanûnek li di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de derkeve divê rihê xwe, îrada xwe ji hevpeymana civakî bigire. Yanî ne mutenaqid be ji hevpeymana civakî re. Ser vî esasî pêşeroja me wê hinek qanûn jî şeklî pêkanînê madeyên hevpeymana civakî diyar bikine. Çi rengî wê were pêkanîne. Ser vî esasî pêşeroja me kar û xebatek gerek e ku em kanibin hevpeymana civakî temamî madeyên wê bi pêk bînin. Yanî halî tiştê bi iqtîsad de girêdayî ya tiştê bi aborî de aborî, iqtîsadî bi rê gişkî ew jê re gerek. Em dibêjin ino ev peyman tevayî beşê civakê li Bakur Rojhilatî Sûriyê bi hevdir re erê kir. Got temam va riya me em ê tê re bimeşin riya çareseriya pirsgirêkê civakê ye. Ya ê siyasî ya ê aborî ya ê perwerdeyî tevayî beşê civakê. Ser vî esasî hîn bêtir no vekirinî pirsgirêkê civakê yanî belkî hevalê me berî me jî hinekî bala me kişande ser. Ino ji ber tenê hevpeymana civakî beşekî ji Sûriyê ye yanî ne tevayî ê beş Sûriyê û me gotê yanî gor tecrîbe va salê hanê derbas bî çiqasa kongre li derva çêbûn ya lijnê destûrî di ortê nîzamê û mixalefetê de çêbû nikanbûn bigihîştana ino projeyekî pirsgirêkên yanî Sûrî çareser bikirin. Ême Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ev proja me ye. Ev em bêjin hevpeymana me bi hevdir re beşê civakê li heft em bêjin kantonan me bi hevdir re erê kirî û em ê kar û xebatê xwe ser bikin û tim û tim em ê bixwazin bi beşê civakê din re ya jî bi tevayî gelê Sûrî re û gelê Sûrî jî gerekî baş zanibe yanî. Ino pirsgirêkê Sûrî li ser erdê Sûrî çareser dibe. Çima? Leno ku tu li derva vî girêdanê yanî ew mutemeretê hanê li derva çêbin nikanin biryarê xwe serbixwe Yani çareserî divê çareserî divê Sûrî Sûrî bê ne birêz birêz Ferîd Etiye. Divê çareserî Sûrî Sûrî bê. Çareserî ji derve ne mumkin e bibe yanî. Birêz Ferîd wextê me hinekî teng em dixwazin gotina dawî jî ji birêz Perwîn bigirin. Birêz Perwîn niha rastî xalên wek me anî ziman xalên giring hatine girtin. Hûn ji nav de bûn kedekî mezin hatiye dayîn. Em giştî wek we jî anî ziman tiştekî pîroz e tiştekî giranbuha ye. Lê xalên hevpeymanê ji bo pêk werin pêwîstiye pêwîste çi were kirin yani? Yani ji xwe ya esasî em. Aliyê hişmendî de guhertin û veguhertina hişmendî ji me re gelekî girîng e. Ji ber ku em di şoreşekî guhertinê de ne. Tenê ne rizgarkirina axê ye û rêvebirîk me da avakirin û em eynî hişmendî dîsa kar û xebatê xwe bikin. Ji bo wê jî hevpeymana civakî em bêjin her hemû hemwelatiya dixê bin barê xwe bi rêvebirinê. Her kesek destê xwe bavêjê bin bar û bi hev re wî barî rakî. Ez ne tenê em barê parastinê dênin ser milê leşkerên xwe yan jî hêza xwe ya leşkerî yan jî em di milê têkiliyan de hemû kar û xebatên têne meşandin. Ji komîtê silhê bigire, ji ku levhatina civakî bide di çêkirin, pirsgirêkên xwe yê rojane çareser dike, heta aboriya civakî ku her komînek dibikar bê xwe bi xwe xwe fînase bike, bi xwe bi xwe pirsgirêkên xwe yê aborî yan jî xwestekên xwe yê aborî bidê peyda kirin. Ji bo jî a tê xwestin di aliyê hişmendî de aliyê em bikarbin bi nêzîkî vê şoreşê wek destkeftîkî mezin e û em her kesek hemû hemwelatiyên li ser axa Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dike gereke bi bi hişmendiya komînaltî kar bike, xwedî li vê rêvebiriya xweser bi derbikeve, em bêjin axa xwe, ava xwe bi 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 komîn bikin, em bikarbin parastina van destkeftiya bikin. Ji bo wê jî belkî di aliyê Mamoste Ferîd jî da diyarkirin gelek xalên xalê sereke ne lê dagirtina wan xala bi aliyê pêkanînê de erkekî mezin e. Hem li ser milê partiyên siyasî, hem li ser milê gelê rêxistinkirî, hem milê saziyên rêvebiriya xweser ku bikaribin ji bo gel hemû îmkaniyetên heye têkine aliyê xizmetguzariyê de bikaribin di aliyê rast de bidine şixulandin bi derfet û îmkaniyetên heyîn di rewşa ku em nihatê de jiyan dikin di şer û Em bêjin pîlanên ku li ser me tê meşandin ruxmî van hema îro rêvebirîke bûwe waqiek bûwe em bêjin destkeftîk destê me de em wê destkeftiyê biparêzin mezin bikin xwedî lê derbikevin ji bo wê jî yanî ya ku tê xwestine dîsa dubare dikim li ser milê hemû gelên me hemû hemwelatiyên me bi hemû pêkhateyên xwe bi hemû em bêjin baweriyên xwe ku bi bawerî Çawa em me hev ev hev hevpeyman bi xalê wê ê qalin dane çêkirin û me bi bawerî em bêjin ev sazî dane avakirin, êdî gerek em lê xwedî jî derbikevin, dagirtina wê, rihdayîna wê wê wan saziya, rihdayîna vê sîstemê giştî jî li ser milê me hema tê xwestin ji ji gelên em bêjin ku ked dayîn û berxwedanî kirine îro jê tê xwestin jî ku bikaribê wê hişmendiya exlaqî ku ji civakê, ji xwezayê, ji pêkhateyan rêz û îhtîram were girtin û em bikaribin destkeftiyên xwe mestir bikin û xwedî li vê rêveberiya xweser derbikevin. Hevpeymana civakî belkî 134 made ne lê her madeyekî wê qanûnekî berfereh pirtûk têne nivîsandin. Di aliyê pêkanî de barekî giran e, di aliyê em bêjin qebûlkirinê de belkî tercîbeyekî gelekî giran biha ye, ji bo wê jî xwedî derketina wê erkê me hemû ye. Rast e yanî xalên wê berfire ne wek ku anî ziman û bernameyê xwe yê dî de jî em ê vê nîqaş bikin. Bernamek du bername bekî dehê bername ji têrê nekin. Em vê dê gihan dawiya bernama xwe. Birêz Perwîn Yûsif endama Komîteya Sazkirina Peymana Civakî em spasiya we dikin. Sabe gelek spas. Spas bo we jî. Her wiha li ser Skype'ê ji Kobanê birêz Ferîd Ebdê Hevserokê Encûmena Gelan a Demokratîk em spasiya we dikin. Spas ji bo temaşevanan. Temaşevan hêja em vê dê gihane dawiya bernama xwe heta bernameyekî dî her şad bin.